perwerdahiya derew. Divê em her gav hişyar bin ji her hînkirina ku bi ya me nekokî ye. Em ji Kîtaba Pîroz çi hîn dibin? Ka em dîsa li ser pêşgotinê bisekinin. Peyxama Yuhenne duh 12 û 12 û ji milayketa civîna li Peragmomê re binivîse. Erdîngarî niha me digihîne ku dêrê. Em ji Smîrna li perava Bakur, li bakur bi qasî 40, 45 kîlometreyê bajarekî bi navê Peragmom heye û dêrîka wê heye û yek ji dêrên ji Asyayê ye. Bala xwe bidine ku Îsa rewşa xwe çawa vedibêje, 12 û ji milaykata civîna Peragmomê re binivîse, yê ku şûrê wî yê di devê heye. Van tiştan dibêje. Ev pir girîng e ji ber ku ew bi peyva Xwedê ve girêdayî ye. Ew li ser peyva ku bûye beden e û nû tên e. Ew lê di heman demê de peyva ku bi ruhê rastiyê de dipeyivî û peyva Xwedê hêzdar e û ew ê di nameya ji Îbranî re heman tişt bi kar tîne. Ziman dema diaxive. Ji ber ku peyva Xwedê ji her şûrê devî jîndartir, bibandortir û tûjtir e. Li vir em ê têkiliya di mijara şûrê ku ji devê Îsa derdikeve de bimînin. Li vir wênaya sembolîzmê ye. Ew di nav agahang, giyan, giyan, mûvik û laşê mugizî de derbas dibe û raman û nedîtiya dil nas dike. 131 û tu afiranîr ji çava ku veşartî tune ye, ji ber ku ewa bi her tiştî dizane û bi gunehan derdora ku li wir hene mijûl dibe. Lê her tişt tazî û li wir berçav vekiriye. Di pirtûka peyxamê de yê ku divê em pê re. Ew berdewam dike. Di vê namayê de ji ayata 14 û paşê 143 lê li hember te çend tiştên min hene. Li wir hinek mirovan te tê hene ku bi hînkirina bilan ve girêdayî ne. Na her kes vedigere serdema berê ya ku Balak hîn kir ku li ber zarên Îsraîlî tembîrlek deyne, xwarinên qurbanê jî pûtan re û ziyanê dike. Tê bîra te çêrûka Balam, dema ku kerê dipeyivî, dema ku Balam rêberiya gelê xwe dikir ku di jiyana mavêyî re têkiliya seksî bikin û bi guhanên seksî hewl dida ku mirovan ji hundir tune bike. Hop û helbet wek ku em dizanin Xwedê li vir mudexele kir û bi rê da, ker rûyê li wir ber bi xwe ya bû û ev yek ji nîşana peyama kevin e, a Mesîh e, di pirtûka peyxamê de hatiye. Û vî kerê pê hesiye ku ew li ber hebûneke xwedayî radiwestiye û wî ev mirov dît, belam dimîne nedît. Lê kerê dît û Îsa Mesîh li vir bi vê dêrê re dipeyivî dema ku dibêje, bi vî awayî mirovên wê jî hene ku hînkirin nêkulakiyan ve girêdayî ne. A van e bûyên yên ku heman tiştên ku Balam hîn dikir, hîn dikirin. Yê ku ez nefretê dikim, 16 tûbe bikin, nexewa ez ê zû bêm bawe we û şûrê devê xwe bi wan re şer bikin. Şûrê mua peyva Xwedê ye. Şûrê ruhê Xwedê ye, peyva Xwedê ye. Li vir tiştekî din girîng heye ku bi tiştê ku li Peragmom diqewime ve girêdayî ye. Dêrûk ji me re dibêje ku wan yek ji mezintirîn pirtûkxaneyên cîhana Romayî hebû. 200,000 cildên ku bi destê hatibûn nivîsandin hebûn û hûn dikarin navarûka van cildan xiyal bikin. Ew pûteperest bûn û bi rastî tiştê xirab bûn. Di wan de di her tiştê giradî de felsefeya jiyanê û bûne berdewamên li wir. Ji vê navarokê bandor bûne. Ez dibihîsim ku piraniya mirovan ev dixwandin û heke hûn girîngiya vê dêrê dibînin, Îsa li dijî xirabiya ku di van pirtûkxaneyê de hebû şer dikir. Bi gotina wî rastiya peyva Xwedê ew dipeyivî. Ev me tîne ser pirsa fikirîn û bersivdayînê. Çima îro di dêrên herêmî de pastor û mamoste divê vê peyamê ji dêrê Peragmom re cidî bigirin û bînin bîra xwe Îsa ji xwe bi serê wan civiyan re hukum dikir. Ger hûn Aqûb 3:1 bixwînin, birayên min, nebin mamoste, çimkî hûn dizanin ku em ê bêtir dîwanên bistînin. Eşkere ye ku Îsa pir rast bû. Rêberên dêrên li wir ji ber ku berpirsyariyan hînkirina peyva Xwedê berpirsyariyeke tirsnak e. Ji ber vê yekê divê em veqetandina peyva rastiyê de xurt bibin. Em ê wê dirûstî û dirûstî hîn dikin. Mizgînî ev e ku xeraba Xwedê şûrê ruh e. Gava ku em wê bi awayê rast bikarin bibînin. Helbesta rizgarî û şûrê ruh ku peyva Xwedê ye. Bîstin, em van peyva di peyva Xwedê de ravakirî dibînin. Peyameke me ji dêrê Perakrom re heye ku ew tobe dike û nahêle ku xwe bikeve bin bandora doktorîn, nakulokiyan ya ku wan tiştan ku diparêzin, perestgeha ku ne tenê xwarina goştê ku li dijî pûtan re tê serkuştin, lê di heman demê de paşdarî karên hevwane bû, karên cinsî û ziyanî. Bêguman van mirovan pir hay ji tiştên ku Îsa dipeyivî ji ber ku gelek ji wan li wir li Efesê Gava ku di perestgeha Artemîsê de diparêzin, bawer kirin.